û ev ez im jineke bi tenê. Di rojbera demsala sar de di destpêka fêmkirina hebûna lewitî ya erdê de û şîneka xwerû û asîmanekî xemgîn û bêhêziya van destên betonî. Dem bihûrî û saetê çar caran lêda. Saetê çar caran lêda. Îro roja yekem a meha diyê. Ez raza demsalan dizanim û ez peyvên keliyan fêm dikim. Rizgarker di gorê de razaya û xaka pêjîrander nîşaneyeka ya aramiyê ye. Dem bihûrî û saetê çar caran lêda. Li kolanê batê, li kolanê batê. û ez bi hevşabûna kulîlkan bi xwençeyên bibas ên lewaz êkêm xwîn û li vî zemanê betilî yê êşa zirav ketî difikirim. û zilamek ji kêleka darên têr re derbas dibe. Zilamê ku demarên wî yên şînewrî mîna marên mirî bi du aliyê stûyê wî re bi jor ve xwe hilkişandine û di cenikên wî yên serbûnbûyî de wê kiteya xwînî dubare dikin. Silav, silav. û ez li hevşabûna kulîlkan difikirim. Di rojbera demsala sar de di merasîma şîngirtina awaneyan de û di komcivata xemgîn